Yanî tirsa Kurdan di dilê we de çi li we kiriye? We kiriye hûn hemî vê hêzê bi kar bînin li dijî wan. Hûn ew qasî ditirsiyan. Ev hemî bi tenê li dijî du taxên Kurdî ku reng e. Yanî çend 100 endamên hêzên asayîşa navxwe yê çekdar tê bûyîne. 100 endam. Ev hemî diîna 1, 2, 3, 4, 5 ev bi sedan tank û dron û zirîpûş û çendîn çekên dî hatin bikarînan. Di hêrişê de 42,000 çekdar 42,000 çekdarên Supaya Sûriyeyê beşdar bûyîne. 42,000 çekdarên ku destê wan di xwîna Kurdan de heye beşdar bûyîne. Ji çi firqeyê bûne? Ji firqeyên 60 û 62, 72, 86 pêk dihatin. Ji van firqeyên ku girêdayî ne qaşo ew ê supayê ve. Her wisa 124 tank û nêzîkeyî 100 dron digel van jî 94 tophavêj yên dûrmewda yên yanî aha mesafeyeke geleke dirêj 400 zîrûpoş 78 sîstem û sekoyên mûşekî û 550 doşka hatine bikarînan. Tu çî çi bikeyî?